Lê belê me negotiye Xwedê Teala rojî ji bo çi ser me ferz kiriye, mêj ser me çi ferz kiriye, ji bo çê? Çi manê Xwedê Teala dibêje rojane di pênc cara tu rabê di wextê cuda cuda de tu li ber destê min bisekinê û tu ji min re tu dua ji min bixwazê, tu ji min re herê rikû û sicûd û tu ji min re vê îbadeta hinê bikî. Xwedê mebesta wê diyar kiriye. Qur'ana pîroz de gotiye, Inne salate tenha anil fahşai wel munker. Mêj men'a te ji neqenciyê dike, ji nebaşiyê dike. Tiştê ku di civakê de munker in, nayên qebûlkirin, men'a te ji wana dike. Eger ku men'a te ji wana nebû, êdî tu li mêj dike, tu li mêj nake, Tu çî tu ew î. Yanî heme tu li mêj dikê û tu herê insan heşa herê wa xirabiya û nebaşiya û wan ne tişt tiştê ne ser rê bikê. Îdî li mêj jî dikê ferq û cudahiya wî ji yekê xirab nema îdî. Wate ji mêja wî re nema. Rojî digirê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjê Xwedê jî wextê ku dibêje ya eyyuhellezîne amenû muxataba insanê mu'min dikê bawermend dikê dibêje kutibe aleykumus siyam Rojî jî min ser we nivîsandiye, Kema kutibe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn. Illeta wê heye. Leallekum tetteqûn. Ne bes heme wela min ser we jî ferz kiriya, ser şopdarê pêxemberê berî Muhammed jî aleyhi salatu weselam min ferz kiriye, ser ummetê berî we jî min ferz kiriya. Çilo min ser wa ferz kiribû, min jî ser we jî ferz kiriye. Ji bo çi? Leallekum tetteqûn. Îdî teqwa di mesele tê de heye.